Ev ava şîn, ava Çemê Ferat e. Çemê Ferat yek ji mezintirîn çemên başûrê roj avayê Asya ye. Li Erziromê, her du jî li bakurê Kurdistanê ne, ji wan her du çeman pêk tê. Dirêjiya çem 2800 kîlometre. Li nava bakurê Kurdistanê Ferat 1263 kîlometran dirêj dibe. Li bakurê Kurdistanê salane 30 milyar metre sêca avê kom dike Ferat. Ji meha Temmûzê heta dawiya meha Eylûlê asta avê jî gelekî kêm dibe. Ji meha Adarê heta Hezêranê leza avê jî ava çemê Ferat hîn dadikeve, lez kêmtir dibe. Ferat bajarên Erzincan, Dêrsim, Meletî, Amed, Êlih, Dîlok û Riha hemû jî bajarên Kurdistanê re di wan deran re derbas dibe. Ji Riha derbasî Rojavayê Kurdistanê dibe. Di navbera Cerablus û Kobanê re derbas dibe û ji wê derê berê xwe dide Iraqê û li nava axa Iraqê li gel çemê Dicle dibe yek û li başûrê wî welatî Şetul Ereb pêk tînin û xwe berdide Kendava Basrayê. Li Bakurê Kurdistanê pênc bendav li ser çemê Firat hatine avakirin. Bendava Kebanê li Xarbêtê, bendava Karakaya di navbera Meletê û Xarbêtê de, bendava Ataturk di navbera Êlih û Rihayê de, bendava Bîreçik li Rihayê bi xwe. Bendava Karakamîş a li Rihayê tenê 4 kîlometre nîvan dûrî Rojavayê Kurdistanê ye. Ew bendav hemû bi hev re projeya GAPê pêk tîne. Ev proje bandorê raste rast li kêmkirina avê dike. Avakirina wan bendavan hem li Rojavayê Kurdistanê hem jî li Sûriyê hem jî li Iraqê pirsgirêkên gelekî cidî yên kêm aviyê çêdikin. Li ser çemê Ferat gelek rêkeftinên cuda cuda di navbera Sûriyê û Tirkiyê de hatine îmzekirin. Sala 1921ê li ser ava çemê Ferat rêkeftina Tirkiye û Fransî di navbera Sûriyê û Tirkiyê de hatibû çêkirin. Sala 1923 jî rêkeftina aştiyê ya Lozanê di derbara ava Ferat de hatibû îmzekirin wê demê. Sala 1987 jî rêkeftina li gel Tirkiyê çêbû. Li gorî wê rêkeftinê jî pêwîst bû 500 metre sêca av di ser her saniyekê de av derbasî Sûriyê bibe. Lê çê nebe. Sala 1989 jî li ser projeya GAPê pirsgirêkên siyasî di navbera Tirkiye û Sûriyê de careke din derket. Tirkiye sala 1998 tehdît kir û got ew ê hemû rêkeftinên avê li gel Sûriyê xerab bike. Sûriyê çi kir? Sûriyê neçar bû roja 20 cotmeha 1998 dîsa rêkeftina Adana îmze bike. Yekem bendava li ser çemê Ferat li Sûriyê bendava Tebqa ye. Sê bendavên Sûriyê li ser çemê Ferat hene. Bendava Tebqa, bendava El Be'es, bendava Teşrîn. Tirkiye bi riya wan pênc bendavên avê li ser çemê Ferat 60% elektrîka xwe peyda dike. Her wiha 31.1% jî ji wê ava çemê Ferat ji xwe re kom dike. Sûriye salane 11.3 heta 21.43 milyar metre sêca daxwaza ava çemê Firat dike. Lê Tirkiye kengî pêwîst bibîne, kengî bixwaze her demê girtina ava çemê Ferat weke sîlehekê, weke karteke tehdîdê li dijî Sûriye û Iraqê bikar tîne.